Ji qadê şoreşa jin dema we xweş be temaşevan û bînerên hêja. Bi xelekeke nû ji bernameya Vîna Azad em pêşberî we ne. Vê carê jî mêvana xeleka me birêz Hediya Yûsif endama Desteya Hevserokatî ya PYD'ê ye. Em ê nas bikin anha bê Hediya Yûsif kar û xebatekî çawa daye meşandin. Taybet em bêjin ji bo parastina mafê jinan û misogerkirina mafê wan ka em bi hev re herin Hediya Yûsif nas bikin û kar û xebatê wê ji nêz ve bişopînin. Belê temaşevanên me anha jî em li gel birêz Hediya Yûsifin endama desteya hevserokatiya PYD'ê em ê bêhtir behs bikin bê zor û zehmetî çawa pê re derbas bûne tişta herî xweş Di jiyana wê de bi taybet em nêzî heştê Adarê jî dibin bi peyama wê ji bo jinên cîhanê çi ye? Birêz Hediye ez dixwazim ji wê pirsê ji te bikim. Tu weke jinekê ku te pêşengtî di nava hemû qadên şoreşê de lîst, taybet çû gelek deveran ji bo misogerkirina mafê jinan. Tişta herî zehmet ku bi te re derbas bû di jiyana te de çi bû? Yanî gelek tiştê ku me tê de zehmetî dîtin hebû. Tişta herî zehmet ji bo me wexta ku jinek tu ji bo azadiya wê tu dixwazî wî ya rûnak bikî, hebûna wî çê bikî, wexta ku tu li beramberî xwe hişmendiya mêr a ku xwe di serê jin de xwe bi cî kiriye ku zehmetiya dikişînekî heta Rastiya xwe fam bike û li gor wê gava bavêje. Tişta herî zehmetî me tê de kişand ev bû. Û ya din yanî di nav salên şoreşê de dema ku hîn rejîma Be'es hebû gelek cara yanî ji bo ku em herin em jina re mijûl bibin ji bo ku em bi rêxistina civaka xwe re mijûl bibin gelek cara ji tirsa rejîma Be'es gelek cara mesela gelek malbata Em nedihewandin malê xwe. Em mecbûr dibûn em wek jin her çiqasî em wek jin di civaka me de gelek zehmet e tu nîvê şevê tu ji malekî derbikevî tu li kolanê bibînî. Tiştê herî zehmet û zora me jî diçû yek jî meselan ev bû. Tu ji bo gelê xwe tu fedakariyên pir mezin dikî ema tu tê tu rûberûyê tabloyekî welê tê kî ji ber tirsa rejîma heyî nikare xwe bide ber barê şoreşê carna. Ji bo wêna jî yanî kêliyên wisa jî me derbas kirin. Li belê em me xwe bi vê îqna dikir ji ber ku baweriya me baweriyekî îdeolojîk bû, baweriya me bi azadiyê pir xurt bû. Baweriya me hebû ku wê rojek were em ê şoreşa xwe hîn xurttirîn misoger bikin û em ê encamê wê bigirin. Ji bo wêna jî me li ber xwe dida li hember wan zehmetiyan me li ber xwe dida. Ji bo wêna jî Me pir watedar jî em nêzîk dibûn. Birêz Hediye te got gelek caran taybet weke bajarê Hesekê hûn gelek caran li kolana diman heta ku we çi we ew jinana îqna dikirin. We çawa ew fikir bi jinê îqna kir ku jin heye û êdî şoreş şoreşa wê ye? Bi xwe tu rastî bixwazî dîsa yê ku herî ji bo parastina me rol dileyîst jin bû. Her çiqa em li kolana diman tu car jina em ji mala xwe dernexistine. Ez dikarim viya bêjim ema ji ber ku rastiya malbatî li ser serweriya mêr hatiye avakirin yê ku biryara vî tiştî dida mêr bû ne jin bû. Rast. Û ji bo wê ne jî yanî jin qenaetê jinê wextê ku bawer dikir ku gereke rola wê hebe di azadiyê azadiya xwe misoger bike û azadiya civaka xwe de misoger bike yê herî li ber xwe dida jin bû. û heta ez dikarim viya bêjim yanî eger ne ji sekna jin ya welatparêziyê ba belkî me roja me îro de ew qasî bi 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 rolekî mezin jin derneket bar pêş. Yanî nîşaneya ku jin bi rastî jî zemînê şoreşê jin tê de rolê herî sereke lê ji bo wê şoreşa Rojava bû şoreşa jin. Ji bo wina jî ez dikarim viya bêjim yanî. Birêz Hediye ez bawer im temenê te zêdetirî 50 salî ye. Tu bi temenê 18 salî diket nava kar û xebat de. Tu weke jinekî ev em bêjin zêdetirî 30 salî di kar û xebat dide meşandin. Tişta herî xweş ku di jiyana te de bûyerekî ku tu pê pir kêfxweş bû çi bû? Mero te dît her tiştek dualîte ye. Yani her tiştekî dualiyê wî heye. Tiştê herî em tê de êşiyan ew bû wexta ku di ber azadkirina gelê xwe de hevalê xwe tu şehîd didî. Ew tişta herî zehmet e. Ji ber ku gelek bîranîn û zehmetî û zoriyê ku me bi hev re kirîn hene. Hevalê me yê şehîd bi vê boneyê jî em bi rêzdarî hemû hevalê xwe yê şehîd em bi bîr tînin. Ya din tişta herî xweş ya ku em jê hêz digirin, moral digirin ew çi ye? Wexta ku em dibînin bi hezaran însan dadikevin kolana. Bi israr ji bo parastina xwe, ji bo azadiya xwe, ji bo mafê xwe bi seknekî gelekî xurt li meydana ye. Di sahê şer de ye, di sahê siyasetê de ye. Êdî dibe ez heme. Ji bo me kêliyê herî serfiraz jî ev in û ji xwe wexta ku em vê tekoşînê jî mayînde bikin û em li gor hişmendiya xwe, li gor bernama xwe, li gor armancê ku me dênane pêşiya xwe em viya jî bi şêweyekî destûrî em viya mayînde bikin, em di wê baweriyê de ne kî em ê bikaribin hîn vê keyfxweşiyê bi lêv bikin. Û em yanî bi vê munesebeyê jî bi îtîbar heştê adarê jî pêşiya me ye. Em deyndarê Rêber Apo ne. Ji ber ku Rêber Apo, felsefa Rêber Apo em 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 anîn em anîn roja me ya îro. Ew ew bawerî di me de da avakirin ku em ji bo azadiya xwe tekoşîn bikin. Em ji bo civaka xwe xwedî maf bikin em tekoşîna viya bikin. Ji bo wêna jî bi vê wesîleyê em rêberê xwe jî silav dikin û em minnetdar in ji rêbertiya xwe re û ji şehîdê xwe re. Û ez bawer im em ê rojên gelek xweş pêşeroja xwe de em ê bi hev re jiyan bikin û em ê şahiya herî mezin jî wexta ku rêbertiya me jî azad be em ê kêliyên hîn bi coş û bi keyfxweşî jî em ê bi hev re pîroz bikin. Birêz Hediya ez dixwazim taybet vê pirsê ji te bikim. Te behsa heştê Adarê kir. Ji xwe heştê Adarê em dibînin nêz dibe. Hîna jî gelek jin hene ku îşkence li ser wan tê kirin, qetliam derheqê wan têne kirin. Weke jineke şoreşger, têkoşer, siyasetmedar peyamê te ji bo tevahî jinên cîhanê çi ne bi vê boneyê? Em destpêkê heştê Adarê roja jinên karkerên cîhanê hemû jinên Kurd bi taybetî û di heman wextê de hemû jinên cîhanê yê ku li ser piyane tekoşîn dikin ji bo azadiya xwe yê ku ji bo rêxistinên jinan tekoşîn dikin û hemû jinan bi vê wesîleyê vê rojê li teva em pîroz dikin dîsa li şervanên xwe li tekoşînvanên xwe li dayikên xwe li saziyên malbatê şehîda zarokên şehîda em vê rojê pîroz dikin. Destkeftiyekê berxwedaniya jina ye ev roj. Em heştê Adarê wekî rojekî tenê ji bo jina em lê nanêrin. Ji ber ku hemû roj ji bo jina ye, ji bo tekoşîna jina ye. Jina di vê sedsalê de gelek destkeftiyên mezin bi dest xistin û hele hele di şexsê şoreşa me de jî jin gelek derket pêş. Keziyê şervanekî me bû mijarekî herî sereke di dinyayê de ku her kes ji bo wê ket nava pêngavekî nû û tekoşîn ji bo viya kir. Kezî hildan. Kezî bû sembolekî cîhanî wekî çawanê fedayiyên me bûn sembolên cîhanî wekî heval Arîn Mîrkan, wekî Avesta Xabûr û wekî bi sedan bi hezaran jinên ku di nava vê tekoşîna me de jiyana xwe feda kirin, şehîd ketin. Ji bo wêna jî em dibêjin sedsal sedsala jina ye. Demokrasiye ne mumkun e bê jin misoger bibe. Ji ber ku eger jin ne xwedî îrade be, eger jin ne azad be, ne mumkun e civakên azad yan jî civakên demokratîk werin avakirin. Me dît Ewropa wekî nimûneyên azadiyê û mafparîstiyê, mafparastinê hate naskirin lê belê şideta herî ku îro li ser jin tê meşandin li van welatan e ye. Di Rojhilata Navîn de heman wextê. Ji bo wêna jî banga me ev e kî em sedsal bixin sedsala azadiya jin û hemû jinên cîhanê û bi pêşengtiya jinên Kurd jî bikaribin yekîtiya xwe xurt bikin, rêxistina xwe xurt bikin. Em divê sîstema zihniyeta mêrê desthilatdar em biroxînin û divê em bi zihniyeta jina azad, îradeya jina azad em sîstema vê cîhanê em biguherin. Ji bo ku em dawî li şer bînin, dawî li şidetê bînin, dawiyê dawî li dagirkeriyê bînin, dawî bi tinekirina însan, nirxê însan em bînin. Ji bo wêna jî banga min ji hemû jinan re kî dem dema azadiyê ye, dem dema rêxistinê ye, dem dema tekoşînê ye. Birêz Hediya rastî jî em pir kêfxweş bûn ku me îro gelek kar û xebatên te hin zor û zehmetiyên ku te jiyana xwe re derbas kirine. Anha jî em ê bi hev re herin cihê kar û xebatê te, em ê bêtir kar û xebatê te nas bikin. Gelek spas Serem. Belê temaşevanê hêja anha jî taybet em li navenda Partiya Yekîtiya Demokratîk in ku birêz Hediya Yûsif ew jî cihê xwe di kar û xebatên PYD'ê de digire. Anha em ê bi hev re herin bêtir kar û xebatê wê bişopînin. Belê temaşevanê hêja ji xwe anha jî em hatine cihê karê wê min bêhtir kar û xebatê wê di nava Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD nas bikin em ê bizanin bê kar û xebatin çawa dimeşîne. Xebatê we li vê derê çawa derbas dibin? Tu weke jinekê tu xebatin çawa di nava vê partiyê de dide meşandin? Belê yanî em xebatên me di nava Partiya Yekîtiya Demokratîk de bêguman niha asta xebatê gelekî pêş de hatiye. Em esas rêxistinkirina civakî em esas digirin. Di heman wextê de teweccuha siyasî ya civaka xwe li gor naveroka bernama partiya xwe. Li ser vê esasî em rêxistina xwe ya siyasî ku em temsîla îrada siyasî ya civaka xwe em bikine. Di nava partî de jî wekû jinekî kî em hîn zêdetir jin bikaribe rolekî pêşeng bileyze, jin were rêxistinkirin û jin di nav îrada siyasî de hebe. Yanî di pêşengtiya civakekî de, pêşengtiya siyasî de li ser wî esasî em di nav sîstema Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de em cî digirin. Taban ev ne wekû em bêjin hilbijarteyekî ku partî ava bûye û em jî hatine ketine nav de. Çîrokeke wê ya dirêj heye kî îro em bêjin derfetê me wekû berê nînin, derfetê me daha li pêş de ye. Naskirina civaka me ya ku bikaribe temsîla siyaseta xwe bike hîn zanabûna wî hîn bêhtir li pêş de ye. Ji bo wêna jî em jî di nava partiya xwe de dixebitin ku em temsîla vê îradê bikin û vê îradê em xurt bikin, pêş de bibin û tekoşîna siyasî em xurttir bikin ji bo ku em bikaribin civaka xwe bixin xwedî îrade. Birêz Hediya, beriya ku tu were kar û xebatên PYD'ê bike, te çi kar û xebat dikir? Ev çend sal te taybet li vê derê cihê xwe digire? Yani em wekî Rojava em behs bikin belkî hîn watadartir be. Belê. Ji ber ku em gelê Kurd di Sûriyeyê de civakekî ku wekî netew nayêne naskirin, nehatine naskirin. Ji milê rejîma Be'es ve em wekî civaka Kurd nehatin ne naskirin ne jî hatin pênasekirin. Tam eksê viya. Siyaseta helandina netewî. Helandina çandî li ser civaka me hat farzkirin. Civaka me di heman wextê de rûberûyê zagonên Partiya Be'es hat. Ew zagonê ku wî înkar dike, hebûna wî înkar dike, zimanê wî înkar dike, civaka wî înkar dike. Di heman wextê de şidetê li ser dide meşandin. Mafê wî yê çandî ne, mafê wî yê civakî ne, mafê wî yê zimanî ye, mafê wî yê siyasî ye. Ji hemû mafên xwe bêpar e ji ber ku wekû civak, wekû hebûnekî kurd dihate înkarkirin. Ji bo wêna jî ev minekî de civaka me bi vê rengî dihate înkarkirin û bi qanûnên înkarkirinê civaka me dihat mehkûmkirin. Di heman wextê de jî ji xwe jin temamî lê hebûnekî jin wekû îrade dihate redkirin. Jin bikaribe bi azadî hebûna xwe temsîl bike yan jî jin hebûna xwe diyar bike tiştekî bi vî rengî yan jî seknekî bi vî rengî hem ji milê rejîma Be'z ve tiştekî wisa nedihate qebûlkirin. Heman wextê de jî civaka me ya ku mehkûmê nezaniyê bûbû, mehkûmê înkarkirinê bûbû, ji bo wêna jî jin jî di çarçofeya urf û adatên civakî de gerek tevgeriyabû. Nedibû ku jin xwe têkilî siyasetê bike, nedibû jin xwe têkilî çandê bike, nedibû ku jin derkeve li pêş. Di çerçefeyê zagon û pîvanên civakî de gerek e jin tevgeriya ba. Ê tabî li Rojavayê Kurdistanê de wexta ku li parçeyên din ên Kurdistanê serhildan çêdibûn, şoreş li rû didan, parçeyê Rojavayê Kurdistanê jî bi viya bandor dibû, bi vê meylê bandor dibû. Ê di salê 80 û di salê heştiya de em bêjin Pêşketina tevgerên ciwanan dîsa di nava tevgera azadiyê ya li Bakurê Kurdistanê dest pê kirî, hebûna jin di nava şoreşê de dîsa li gelek deverên cîhanê ku rola jinan di nava şoreşê de ku hebû, em jî wekî ciwanên Kurd, wekî jinekî ciwan em bi geşedanên ku derdorê me çêdibûn em bi bandor dibûn. Ev bandoriya henê dihişt ku em bikevin di zanebûna xwe de. Yanî em vê zanebûna xwe xwe ferq bikin. Çima ne em ê jin, çima ne em jin em ê tune bin? Çima em ê jin ji bo azadiya xwe tekoşînekî nekin? Yanî çima em ê ne azad bin? Çima em ê mehkûmê qeyd û qoralên qaîdeyên civakî bibin? Ya din li her derekî Kurdistanê înkar heye. Bi rastî wexta ku em zarok bûn me pir zêde nediketin ferqa van meseleyan. Ema wexta ku em di medresa de û em rûberûyên nêzîkatiyên nijadperestiyan hatin, em rûberûyên nêzîkatiyên înkarê em hatin, em ketin ferqa ku em netewekî înkarkirî ne. Ji bo wêna jî em xwe wekû takekes jî em bi vêya gelekî bandor bûn û geşedanê ku li parçê din ên Kurdistanê çêdibûn bandoriya xwe dîrek ser me jî dikir. Ji bo wêna jî di salên ciwaniya xwe de me biryara ku em ji bo gelê xwe, ji bo xwe wekû jin em jî gereke tekoşînê bikin. Û bi wî rengî em tevlî xebata siyasî ya civakî em tevlî van xebata bûn. We li ser wê esasî me wek dibêjê di nava vê tekoşînê de cî girt û armanca me ya sereke ez xwe bijim yanî tişta ku herî ez tê de germ bûm yek jî azadiya jin bû. Belkî hişmendiya me ya azadiya jin wekî îro tune bû ema yanî peyvek bû em gelek pê bandor dibûn yanî em jin çima ne ji bo azadiya xwe tekoşîn nekin û piştre jî em çima ne tevlî tekoşîna xwe ya netewî nebin çima ne di Sûrî de çima ne wê gelê Kurd înkar kirî be çima ne wê jina Kurd înkar kirî be ji bo wêna jî di Rojava de em tevlî kar û xebata bûn û ev xebatana pêş de çûn. 2003an bîstê Îlûnê de PYD ava bû, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ava bû. Em bi xwe di konferansa damezrandinê de amade nîn bûn. Lê belê di Jêrzemîna avakirina partiyê de me salên dirêj di nava vê xebatê de cih girt. Tabî piştî ku PYD ava bû, di nava PYD'ê de xebatên jin hem. Jin bi aktîfî aktîfbûyîn tevlî xebatên rêxistinî yê PYD'ê bû û di heman wextê de jî ji xwe zaten civaka me li ser netewiyetê û li ser azadiya jin hîn zêdetir di çepê jinan de ev xebat bi pêş ket. Ji bo wêna jî me biryar stand ku em yanî xebata jin jî bi PYD'ê re xebata jin jî em rêxistin bikin. Ji bo wêna jî 2050 Yekîtiya Star hate avakirin û li ser wê esasê êdî xebatê Yekîtiya Star li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê û em dikarin bêjin hemû Sûriye de me dest xebata kir. Nê em bi xwe bi xwe fealî li Şam, li Efrîn. Hûn çend kes bûn dema ku we Yekîtiya Star ava kir weke jin? Yani hejmar tam nayê bîra min ama hejmara me baş bû. Yani hejmara me baş bû. Nûnertiya nûnertiyên jin yên li bajara de ji ber ku sîstema me ya rêxistinî çawa bû yani me hemî bajara de ji xwe em rêxistinkirî bûn. Yani meclisên jina, rêxistinên jina vana hemû hebû. Yani beriya ku em nav nav li xwe bikin jî jin wekî rêxistinekî xweser di nava tevgera me ya siyasî de dihat rêxistinkirin. Ji bo wêna jî wexta ku me Yekîtiya Star ava kir li ser wê esasî êdî em wek dibêje çalakvanên siyasî bi navê bi navê Yekîtiya Star û bi navê PYD êdî me li hemû bajarên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de kar da meşandin. Sîstema me ser eyaleta me xwe rêxistin dikir. Yani em ne li gor sîstema dewletê em diçûn. Sîstemekî taybet bi me bi xwe bû. Ji bo wêna jî ez dikarim bêjim 2050 me li Şam, li Efrîn, li Hesekê dîrek berpirsyartiya eyaleta me rakirin û li ser wê esasê hem me temsîla xebatê xwe yê giştî dikir Di heman wextê de jî me di nav xebata giştî de me temsîla nasnameya xwe ya jin me li ser wê esasê bi nasnameya xwe ya jin me ew xebatê giştî jî me temsîl dikir û bi wî rengî me xebatê xwe bi rêxistin dikirin û heta ez dikarim bijim di nava vî xebatî de Wexta ku em berpirsyarê eyaleta Efrînê bûn, ji ber ku xebat ser xebatên men ên siyasî qedexe hebûn. Piştî bûyerên 2004 a rejîma Be'es li ser tevgera me ya siyasî û civakî gelekî zextê mezin kirin. Bi rêbazê şidet, bi rêbazê girtin, bi rêbazê îşkence endamê partiya me wekî bavê Cûdî Mamoste Osman di bin îşkenceyê de şehîd ketin. Ji ber ku rejîma Be'es ew înkara li dijî hebûna me, înkara siyasî jî ji xwe hîn pêş de kiribû. Ji bo wêna jî xebatên me qedexe bûn. Yanî me xebatên xwe veşartî me dikirin. Dema Rêber Apo li saha Sûrî dima civaka me dihate rêxistinkirin. Dîsanê zexta dewletê hebû ama bêhtir rehettir xebat dihate rêxistinkirin. Ema piştî ku piştî komploya navnetewî li ser Rêber Apo û ji saxa Sûrî derket û bûyerê 2004 an ve rejîma Be'es bi hevkariya xwe ya dewleta Tirk re siyaseta xwe ya li hember Rêxistina gelê Rojavayê Kurdistanê polîtîkaya xwe û siyaseta xwe da guhertin. Ji bo wêna jî zorî dida vê xebatî, qedexe didan vê xebatî, nedihişt ku em xebatê xwe rêxistin bikin. Ji bo wêna jî mesela ez 2010an li eyaleta Efrînê ez hatim girtin. Ez wekî çalakvanekî siyasî yê ku li gor îdia dewletê ez vî welatê parçe dikim, parçebûna vî welatê dixwazim. Bi vê tawanbariyê ez mehkema dewlê ez hatim mehkûmkirin. Min 5 sal hukm xwar û li ser 5 sal hukm hukmê min daket 3 sala û li ser wê esasî di zindana Edra ya Şamê de Min hukmê xwe li wê derê qedand. Ez bi destpêka şoreşê re nozdeh tîrmehê de ji zindana rejîma Be'es derketim û piştî kêm zindan derketin jî ji xwe me dîsa xebatê xwe tevgera xwe me dewam kir. Dîsa bi nasnama xwe ya xweser wekû Yekîtiya Star û di heman wextê de jî nasnama ya me ya PYD'ê bi wî rengî jî me. Pêvajoya şoreşê de, destpêka şoreşê de jî me xebat dan meşandin. Wexta yekrêziya kurdî ava bû dawiya 2012 gor peymanê komîteyên me yên peywendiya hebûn yê ku li ser esasê yekrêziya ku li Hewlêrê û Duhokê hate sazkirin desteya Kurd a bilind ava bû. Me jî di nava wî xebatî de bi nasnameyên xwe me di nava wî xebatî de me cî girt û me ji bo ku em bikaribin yekrîziya civaka xwe em xurt bikin ne tenê civaka kurdî hem civaka kurdî beşên siyasî beşên civakî di heman wextê de jî yekîtiya siyasî ya di nava hemû pêkhateya de pêvajoyekî kar di bin wê nasnameyê de wek komîteyên peywendiya Hem ji bo Desteya Kurd a Bilind heman wextê de jî me komîteyên peywendiyên Yekîtiya Star me ava kirin. Me bi hem wekî komîteyên Yekîtiya Star yê peywendiya hem me karên peywendiya me dane meşandin hem jî wekî Desteya Bilind jî me vê xebatê da meşandin û ev ya dewam kir. Û heta roja îro jî me hanî. Di nava vê pêvajoyê de jî erkê ku me dîrek di nava sîstema Rêveberiya Xweser de hatin piştî hate îlankirin hindek erk jî me di nav de girtin. Birêz Hediye ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Te bi xwe weke jinekê te di nava şandeyên derve de cih girt ya na di nava van sal û em bêjin van salên demdirêjiyê kar û xebatê te de? Belê nayê me me got piştî ku desteya Kurd a bilind ava bû me di nava komîtê wî peywendiya de me cî girt û me li Rojavayê Kurdistanê de me xebatên peywendiya dan meşandin. Hem milekî de em xweser jî dixebitîn me di nava jina de me vê xebatê dida meşandin. Me di wê demê de em komek heval yê ku peywendiyê Yekîtiya Star didan meşandin me wê çaxê ji bo yekîtî çê bibe Me însiyatîfa jin ava kir. Hemû pêkhateyên jin yên Kurd û yên Ermen û yên Ereb di nava vê însiyatîfê de cî girt û rolekî gelekî parlaq jî lîst. Dîsa wexta ku Rêveberiya Xweser ava bû, hûn dizanin ez wekî hakimiya hevbeş ya Kantona Cizîrê ez hatim erkdarkirin. Ez û Şêx Hemêdî rehma Xwedê lê bê wefat kir. Wek şêxekê eşîra Şeme re me bi hevdû re dest bi xebatekî sîstema hevserokatî ji ber ku me rêveberiya xweser sîstema xwe palayê da sîstema hevserokatiyê wekî çawa di partiya me de jî sîstema hevserokatî heye. Di wê derê de wê çaxê Bi bûyerên Şengalê re biborin. Bi bûyerên Şengalê re û êrîşên DAIŞ li ser herêma Şengalê herêmên me rola ku lîst ji bo Şengalê, ji bo jinên Şengalê, heman wextê de ji bo Rojava li sekna me ya radîkal li dijî rejîma Baas di vê pêvejoya hinê de êdî înfîtahekî yan jî vebûnekî Derve çêbû. Em dikarin bijin tevgera me li Rojavayê Kurdistanê bû tevgerekî gerdûnî û bi taybetî şexsê partiya me de jî ev xebat hîn bêhtir fere bûn. Wê wextî 2016 gelek rojnamevan û rojnameyên ji derve, televizyonên derve hatin Rojava û li ser wê esasê peywendiyên derve li pêş ketin. Ez dikarim wiha pênase bikim, 2016 ji bo ku em bikaribin hîn bêhtir rol bileyzînin û em pirsgirêka çareser bikin, derketina derve jî hate çêkirin. Yani ew derketin bi navê şandeyên Rêveberiya Xweser. Em du cara çûne Swîsra. Li wê derê saziyekî em dawet kirin ji bo ku em çawanê bikaribin pirsgirêkên li Sûrî de em çawa rola çareseriyê em bilêzin, em çawa rola xwe bilêzin. Tu wek jin dema ku te pêşengtiya vê şandeyê kir hestekî çawa li cem te çêbû taybet em bêjin tu çû welatên derve? Belê. Yanî ji xwe çend cara wisa derketinê me yê derve çêbû. Em bêjin ya Swîsre cara yekemîn wekû berdevkê şandê Bêguman pir giran bû, yanî tecrûbeyekî em pê re derbas nebûbûn. Yanî em ji ji rewşa înkarê me tekoşîn kir, di nava pêvajoya tekoşînê de me xwebisazî kir, di nava pêşdeçûyînê şoreşê re me sîstema xwe ava kir û bi navê vî sîstema xwe em derketin derve ji bo ku em pirsgirêkê xwe ji derve em nîqaş bikin. Em çawa pirsgirêka Sûriyeyê çareser bikin, pirsgirêka Kurd em çawa çareser bikin. Bêguman ev ji ber ku Ji ber ku gelekî li me zehmet bû, ji ber me berê nekiribû. Heyecana me pir zêde bû, metirsiyên me pir zêde bûn ku em bikaribin nûnertiyekî baş bikin ji ber ku em xerîb in yanî ji wê waqeyê em xerîb in. Em ê bikaribin vê bi ser bixin, em ê bikaribin tam xwe îfade bikin, em ê bikaribin bi derve bidin naskirin yan na. Ji bo wêna jî ev metirsiyên me hebûn. Lê belê yanî ew tecrûba me ya sala ya rêxistinî Sekinê ji xwe bawer, sekinê ku munaqeşe bike, terhên siyasî, rêyên çareseriyê ji ber ku di vana de xwedî tecrûbe bûn ji bo wêna jî ew zehmetî zû me derbas kirin. Lê her tim û daîm ew heyecan hebû. Piştî wê re jî em ji bo pirsgirêka xwe wekû Kurd em dîsa ji qîbelê saziyekî ya biratiya Yaban û Kurd Em dawetî Yabanê hatin kirin. Wê çaxê me sîstema federaliyetê me îlan kiribû. Ez hevserokê Meclisa Damezrîner ya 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 Federasyonê bûm. Dîsa ne em bi şandeyekî ez dîsa berdevkê şandê bûm. Em çûn Tokyo. Li wê derê cara yekemîn konferansekî li ser her çar parçeyê Kurdistanê li wê derê hate lidarxistin. Em belkî şeş roja li wê derê man hem pirsgirêka me wekû Rojava hem jî pirsgirêka Kurd wekû çar parçe hem jî hebûnên me wekî jin wekî pêşengên vê şoreşê li wê derê de temsîl hate çêkirin. Wekî din li Başûr, li Libnan yanî xebatên bi vî rengî ji derve hatin kirin. Lê bi rastî em di vê seyra derketinên derve û wekî jinekî, wekî siyasetmedarekî, wekî tekoşînvanekî, wekî çalakvanekî siyasî heyecana wê pir zêde bû bêguman. Tecrûbê me gelekî zeîf bûn. Ji ber ku ne me berê van xebatanan ne me dabû meşa her em di waqeyê xwe yê Kurdistanî de bûn. Her em em nav civaka xwe de û nav pêkhateyên civaka xwe de. Lê belê wextê ku derketina derve çêbû Tu êdî bi xelkên biyanî re, xelkên ku dikarin li ser qediya te bandor bikin, qediya te bigihînin û bi rastî jî rojevên pir girîng çêbûn. Van pêvajoyan de belkî Mûsa di nav van pêvajoya de pir dîmenên wek dibêjê komîdî komêdiye jî bi me re di rêka de, di naskirinan de me re hatin jiyankirin. Lê ya esasî ez dikarim bêjim. Ew baweriya bi bi xwe, baweriya bi tekoşîna xwe, baweriya bi civaka xwe ji ber ku em bi mîras hatin heta vê rojê. Ji bo jî ez dikarim bêjim yanî wan xebatana jî encamgir bûn. Me karî ku em dengê civaka xwe, em dengê tekoşîna xwe, em dengê jinên ku ji bo azadiyê pêşengtiyê dikin di şoreşa Rojava de Me karî em bigihînin derve û bi taybetî şoreşa me ya Rojava bi navê jin dihat naskirin. Ji bo wêna jî em diçûn ku derê pir baldarî hebû. Yanî hem wekû jin di nava şandeyê de hem hem jî wekî jinên ku pêşengtiyê dikin ji şoreşê re. Em jî yek ji wan jina bûn. Belkî me qasî hevalên me yên ku bedenê xwe feda kirin. Bûn sembol li Rojava de belkî me wek qasî rol neleyîst. Dayikên me nên ku her rol li pêşiya serhildanan, her rol li pêşiya nebesiyên şer, zararên şer her rol di nava çalakiya de bûn. Me hewl da ku em bibin dengê vana û em qediya xwe, doza xwe bigihînin derve. Kî em doza xwe bi her kesekî bidin diyarkirin kî em civakekî û miletekî hatine înkarkirin. Û dinya neçar e me bibîne. Neçar e ku rol bileyzîne ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê de û me xwest kî em temsîla hebûna jin bikin. Rengê jin li her derekî jî em wî rengê nîşan bidin. Û hîna jî ji xwe têkoşîna me hîn berdewam e. Em nikarin niha bêjin me temamî li bi ser xist. Tekoşîna me bi dawî bû, hîna em tekoşîna viya dikin û em bi qerar in, bi biryar in kî em vê temsîlê jî heta serkeftina mayînde jî em dewam bikin. Ji ber ku welatê me de jî şer e, em beriya mehekî em di şerê giran re em derbas bûn. Şerekî ku ser me hate ferzkirin. Dîsa rejîma niha heye, rejîma demkî kî dîsa bi taybetî li ser jin polîtîkayê înkara hebûna jin dike. Di nav îradê de naxwaze jin jin hebe. Em dîsa niha rûberûyê têkoşînekî hîn girantir in. Di heman wextê de jî herêmên me jî di nav şerê giran de ne. Em wekî jin dîsa jî li her derekî jin niha ji bo xwe parastinê, ji bo xwe rêxistinkirinê, ji bo temsîlkirina îrada siyasî, ji bo temsîlkirina îrada civakî dîsa jin bi wî şêweyê rêxistinkirinê bi pêşengên xwe re dîsa li ser piya ye. Birêz Hediya Yûsif, endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê em te gelek spas dikin ku te ji me re behsa kar û xebatê xwe him jî em bêjin karê ku te jê re pêşengtî kiribûn. Em te gelek spas dikin ku tu beşdarî bernameya me bû. Gelek spas ji we jî. Belê temaşevanên hêja ji xwe di wê derê de em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernameya Vîna Azad me tê de bêhtir kar û xebatên birêz Hediya Yûsif him em bêjin karên ku pêşengtî jê re kirine ji xwe Hediya Yûsif ew jî yeke jinên ku pêşengtî ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê re kirine heta xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.